Ketîbeyên Mertala Feratê bi piştevaniya Tirkiyeyê di çarçoveya operasyona kontrolkirina bajarê Babeyê li Bakurê Sûriyê. Jimareke dever û cihendin li nêzî bajêr ji dest çekdarên rêxistina Daişê derxistin. Li gorî agahiyan, ketîbeyên Mertala Feratê bi piştevaniya firokeyên şer yên artêşa Tirkiye, hinriyên nû yên stratejîk li Bakurê Babê bi temamî kontrol kirin. Çimkî çekdarên Daişê ew rê bo piştgiriya xwe ya leşgerî bi kartanîn û di encama wî şerî de jimareke kuştî û birîndar ji her du aliyan veketin. Jêderên leşgerî ji navçeyê danazanîn gobêhtira şer û pevçûnên di navbera her du aliyan de li nêzî gundê Um Edesê yego dikeve rojhilatê bajêr de bû û armanca Mertala Feratê ji wî şerî goriyên piştgiriyê ji Daişê re bi temamî qut bikin. Piştre di heman demê de şerekî demikî di navbera her du aliyan de li derdora gundê Seflaniyê yê rojhilatê Babê rûda û têde Mertala Feratê hin xalên Daişê bi mûşekan armanc kirin û gelek ziyanên canî û madî gihandin heman rêxistinê. Wan jêderên leşgerî diyar kirin got di encama topbarana firokeyên artêşa Tirkiye bi ser xalên Daişê de di 24 demjimêrên bûrî de bi dehan çekdarên Daişê hatin kuştin û hejmareke din jî birîndar bûn. Û ji ber wê topbaranê Daişê hewl dide got sivîlan ji xwe re bike mertal, da wan êrişên esîmanî li ser xwe sivik bike.